Edward Said zilamek navdar ê eslê xwe Filîstînî ye ku navdariya wî bi giranî ji ber xebatên wî yên li ser teoriya oryantalîzmê derketiye pêş. Rastî jî berhemek û teoriyek gelek watedar û hêja ye. Her wiha Edward Said bi xebatên xwe yên li ser Îslamê jî tê zanîn ku di van berheman de Said îdia dike ku Îslam li welatên Rojava wek terorîzm û paşxerûtî tê hesibandin û qebûlkirin. Li aliyê din Said bi xebatên xwe yên li ser doza Filîstînê jî tê zanîn. Tenê ne wek rewşenbîrek navdar, her wiha wek siyasetmedarek jî Said bi doza Filîstînê re mijûl dibû û heya dawiya emrê xwe jî bo Filîstînê gotin got û xebat kir. Loma dema behsa Edward Said tê kirin, heman demê behsa rewşenbîrî û sekna durist û çalak a ku tê gotin rewşenbîrî pênase dike tê kirin. Bi xwe Said jî li ser entelektûel an jî rewşenbîrî berhemek nivîsiye û di wir de jî nîşan dide ku rewşenbîr ka çawa be, bo meseleyên civakî û polîtîk çawa tevbigere, xwedî helwestek çawa be. Gorî wî rewşenbîr nikare xwe dûrê meseleyên civakî û polîtîk bigire û bêdeng bimîne. Piranî tê qebûlkirin ku ew bi xwe jî bo meseleya Filîstînê wiha tevgeriye. Lê dixwazim bibêjim ku min hema hemû berhemên wî xwendiye û gelek jê sûd jî girtiye, bi taybetî li ser oryantalîzmê. Wek mînak min pirtûkek li ser siyaset û nêzîkatiya welatên Rojava ya derheqên Kurdan de nivîsî û di wî pirtûkê de teoriya Said jî çavkaniyek girîng bû bo min. Hûn dikarin vê pirtûkê ji Weşanxaneya Avestayê dest bixin. Gorî xwandin û encamên min bi dest xistiye, bi taybetî dema mesele dibe Filîstîn û İsraîl, Edward Said objektif tev nagere û gelek caran xwedî helwestek antîsemîtîst e, ku li gel wê wek nekokiyek, gorî tarîfa wî ya entelektûeliyê bi xwe divê entelektûel beriya her tiştê objektif be û dijî nijadperestî raweste. Kurtasî derdê min ne hikayeta Edward Said e, dixwazim behsa wêneyek ango fotografek wî bikim. Tê zanîn fotografek Edward Said a gelek popüler heye. Di vê fotografê de tê xuyakirin ku destê Edward Said de kevir heye û gorî îdeyan Said vî kevirê dabêje leşkerî İsraîlê. Hema di temamê cîhanê de ew fotograf wek fotografek entelektûelek xwedî helwesta rast tê pejirandin û loma jî Said wek mînak tê nîşandin. Li aliyê din ev fotograf hema bê îstîsna bo temamî çepkir û îslamîstan sembolek e, ku bo dijberiya İsraîlê bikartînin û li ser helwesta entelektûel Said dijbertî û antîsemîtîzma xwe ya dijî İsraîlê reva dikin. Gorî wan ew fotograf sembolek giranbûha ye. Çi demê bûyerek diqewime li ku hewcetiya wan bi rewşenbîran hebe an jî dema bixwazin gotin û helwestên xwe reva nîşan bidin, heman demê de vê fotografê derdixin pêş û li ser helwesta entelektûelê qaşomezin Said dîrokê ji nû ve dinivîsînin. Lê rastî çi ye? Rastî wek di meseleya İsraîl û Filîstînê de çawa hatiye berovajîkirin, di vê meseleyê de jî hatiye qulipandin. Ew qasî hatiye berovajîkirin ku gotinên Said ên derheqên vê fotografê de bi xwe jî nayên guhdarkirin û bihîstin. Heta malbata Said bi xwe jî goh nadin gotinên Said ên derheqên vê bûyerê de. Kurtasî her çi qasî Said nexwast dibe jî dîsa jî wî kirine qehreman. Halbikî rastî gelek cuda ye. Edward Said di nivîsa xwe ya sernav Freud Zionizm and Vienna di vê nivîsê de rastiya fotografê nivîsiye. Said di nivîsa xwe de dibêje ku dawiya hezîran û serê tîrmeha sala 2000 de di çarçeva ziyaretek malbatî ew çûne Lubnanê. Di siseyê tîrmeha 2000 de jî Said û malbata xwe diçin başûrê Lubnanê û li vir zindana Xiyamê dibînin, ku ew zindan qasî 22 salan dibin kontrola İsraîlê de bûye û gelek çalakvanên Filîstînî li vir hatine radestkirin û her wiha ev der bi îşkenceyê navdar e. Piştî ziyareta vî zindanê Said û malbata xwe ber bi sînorê İsraîlê ve diçin û qasî dibînin qereqolek ku ji aliyê hêzên İsraîlê ve hatiya valakirin heye li wir û her wiha ew der bêkes û vikû vala ye. Bi gotinên Said ne leşkerek ne jî sivîlek İsraîlî li wan deran nebûn. Dema bêhnvedanê zarok li wê qadê kevirên piçûk digirin û li ber hev didin ku kevirê kê hîn dûr diçe. Said jî tevlî zarokan dibe û kevirek dabêje. Gorî Said mesele ew bû.
جخوا نه هدفک بو نه جی آرمانج اسرائیل بو تمامی بو کیفخوشی اف گبراوتیه دروشون دا هنک روزنامه‌ام دا فوتوغراف سایت تنه وشاندن و تی ایدا کرن کو سایت اف گبراوتیه لشکرین اسرائیلی گوری ادور سایت افتشت کمپاسک بو آرمانش او بو کو وی او خباتن وی لبر چاوین دنی رش بکن وی وک نجات پرستک دیجی اسرائیلی نشان بدن دبه کو آرمانجا دجبرین سایت ev be. Lê tişta balkêş ew e ku alîgir û hezkiriyên sayt û kesên dijî İsraîlê hîn zêdetir vê fotografê bikaranîn û sayt qehreman îlan kirin. Merastiya fotografan jî ji xwe gelek caran wisa nîne kî çawa bixwaze gelek caran wisa wata derdike wateyên cuda lêbar dike. Mesela kevirê sayt jî ew bû. Di vê çarçeveyê de behsa helwesta entelektûelê qaşûmezin Saîd a bu meseleya Kurdan nekim nabe. Gelek rewşenbîr û netewperestên Kurd hez ji Saîd nakin. Ne ji ber meseleya Filîstîn û İsraîlê, temamî ji ber helwesta Saîd a dijî Kurdan. Kurdên dijî Saîd maftarin jî. Lewra heftê adara 1991 de Saîd di Review of Booksê de derheqê şerê navbera Iraq û dewletên Yekgirtiyên Amerîkayê de nivîsek nivîsî bû û di vir de Saddam Hüseyin parast bû. Tişta herî sosret jî ew bû ku di heman nivîsê de dema Saddam parast bû, Edward Said komkujiya Helepçê ku 3 sal berî qewimî bû û herîkên 5000 Kurd bi gazên kîmyevî ji aliyê Saddam ve hatibûn qetilkirin, înkar dikir Edward Said û Saddam jî paxiş nîşan dida. Di nivîsa xwe de Said digot ku bi gazên kîmyevî bombebarankirin û komkujiya li Helepçeyê tenê îdeyekî nediyar e û gorî hinek raporan ew bûyer ji alî Îranê ve pêk hatiye. Ango eger faîlek hebe ew jî dijminê Saddam Îran e. Gorî Edward Said Amerîka bi van hincet û direwam tenê dixwaze Iraqê dagir bike. Edward Said li aliyê din bi salam dijî Amerîkayê nivîsand û her wiha diyar kir ku ambargoya ji aliyê Amerîkayê ve di salên 1990 da li ser Iraqê hatiye meşandin bûye sedema mirina 100,000 mirovan ku zarok jî tevdane. Lê Said ne komkujiya Helepçeyê û Enfalê ku bi giştî herî kêm 182,000 Kurd hatin qetilkirin nevî komkujiyê dît, ne jî behsa ambargoya Iraqê ya di salên 1990 da li ser Kurdistanê hatibû meşandin kir. Behsa wî jî nekir ku ew jî bû sedema mirina 10,000 Kurdan. Lê dîsa jî divê ez heqê Said nexwim ku eger heqek hebe tavî. Lewra Said carna behsa xirabiya Saddam jî dikir. Wek mînak di nivîsa xwe ya bi sernav Apokalips Now yani cehenneme niha da behsa ezezîtî, dîktatorî û tundiya Saddam jî dikir. Mesela gorî Edward Said hewdana Saddam a bo dagirkirina Kuweytê şerê dijî Îranê zilma li ser Kurdan û pêkanînên wî yên çewt jî divê mirov bibîne. Lewra êşa gelê Iraqê dikişîne ji ezezîtî û femkoriya Saddam jî diqewime. Saddam bi vê helbesta xwe rê û hincet daye Amerîkayê. Bi rastî gotinên Said bo Saddam ew qas bûn. Ji van gotinan zêdetir Said dîsa bo Amerîkayê dibêje. Wisa tê femkirin ku wekî her demê Said beriya dilê xwe li Amerîkayê rehet bike wek entelektûelek qaşû objektif hewcedarî dîtiye ku hinek gotinan bo lawikê meyê tolaz yani bo Saddam ra jî bibêje. Di teksta Said de behsa Kurdan jî tenê wek zilma li ser Kurdan hatiye gotin. Kurtasî tê qebûlkirin ku Said entelektûelek objektif e. Bi daneyan tev digere û loma gelek xwedî qedr û qîmet e. Rastî gelek berhemên xwe de wisa ye. Lê dema mesele dibe Kurd bo wî jî Saddam hîn maqûltir e. Li ser komkujiya Helepçeyê de 3 sal derbas bûye û her tişt bi daneyan û nîşanan hatiye zelalkirin û dünya elem dizane ku mesele çi ye. Lê ew rastî bu entelektûelê mezin Said tutuştek nebûne. Lewra ew jî dawiya dawî de Ereb bû û her wiha ew qasî bi tûjî dijbertiya qaşû emperyalîzmê û welatên rojava dikir ku êdî nikaribû kortiya xwe jî bibîne. Wî jî dogmatîzmên xwe ava kirbû. Wî bi van dogmatîzman gelek caran bê sual û bê rastî çewtî û zordariya welatên Ereban û netewperestên wan diparast û di vê çarçeveyê de Kurd bo wî jî herî zêde aparatên welatên xirab û dagirker êm dijberên welatên Ereban bû. Loma helwesta Said û gelek îslamîstên wê demê û her wiha yên niha jî dişibin hev.
کو سایت سکولار بو و اصلی خواج خریستیانه. مسئله سایت وهایه و نهاج دخوازن بحثا کبرین زاروکین کرد بکم. جه سال نودی وردا ده گلک سرهلدان کردان دا دیجی زورداریا هیزین داگرکر کبر هاتنه بکارانی. به تایبەتی jî piştî 2005 şûn da di raya giştî da rojevek li ser zarokên kevir avitine çêbibû. Lewra gelek serhildanan da xort û keçên Kurdan ku gelek ji wan temenên xwe ji 18 saliyê piçûktur bûn, bu dijî hêzên dewletê yên bi çek û guleyên êrîş dikirin ve biparêzin kevir avitibûn û Loma hatibûn radestkirin û zindanî kirin. Dixwazim daneyek bu ara parve bikim. Vakfa mafên mirovan a Tirkiyeyê, Komeleya Mafên Mirovan û Baroya Diyarbekirê û heşt rêxistinên sivîl ên din derheqê zarokên kevir avitine û Loma hatine zindanîkirin da raporek amade kiribûn. Gorî vê raporê tenê di navbera adara 2006 û tîrmeha 2010 da 4000 zarokên Kurd ku temenên xwe di navbera 12 û 18 da bûn hatibûn radestkirin û zindanîkirin. Lewra gorî dewleta Tirk û Partiya Desthilatdar AKP ev zarokên Kurd terorîstin û Loma di çarçeweya qanûna terorîzmê de hatibûn darizandin. Ku ew Partiya Desthilatdar qaşûxwedî nirxên îslamî tevdigere û zarokên Filîstînî yên kevir diavêjin hêzên İsraîlê tim û tim bo wan qehremanin û dema tiştek bê serî wan heman dixêrin û digirîn. Her wiha tenê li Tirkiyeyê di 30 salên dawî de bi dehan zarok ji aliyê hêzên dewletê ve hatin qetilkirin. Gorî daneyên Komeleyan Mafê Mirovan İHADeyê di navbera 1988 û 2015 da 600 zarokên Kurd bi guleyên leşker û polîsa ve hatin qetilkirin. Lê gorî serokê AKP û dewleta Tirk İsraîl kujerî zarokan e. Wekî dawî, kevirên Saîd û zarokên Filîstînî bo azadiyê ne û bi qîmetin. Lê yên zarokên Kurd pêkanînên terorî ne. Çima? Ew Kurd in Loma.